Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser rola wêjeya devokî di aliyê parastina zimanê kurdî de bê. Gelo di kîja serdemê de wêjeya devokî a kurdî hatiye sazkirin û ta kîja radeyê rola wê di parastina zimanê kurdî de hebû. Di çarçoveya vê mijarê de em ê bi mêvanên xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Merwan Berekat nivîskar û hem jî çîroknivîs mamosta tu bi xêr hatî. Hûn jî bi xêr bin. Spas ji bo programa we Rewş û Bîr û rêz û silav ji bo temaşevanên hêja û rêzdar. Gelekî bi xêr. Mamosta bi gelekî gelekî dilxweş in bi beşdariya te di vê xelekê de. Mamosta wekî em dizanin ku her belkî her gelek miletek mojawa devokî heye lê belkî taybetmendîke wê di nav Kurda de habe. Ji aliyê ji ber ku ji ber pirsa Kurdî û kêşeya Kurdî û ku demek dûdirêj pêvajoya dîrokê de ma dagirkerî û zimanê Kurdî qedexe bû. Dikarin bêjin wêjeya Kurdî wek rola wê di aliyê parastina zimanê Kurdî de çi qasî hebû? Destpêkê de dema komara dibê wêje Hema dûrxe serast bi hest û giyanê mirovan ve tê girêdan. Wêje derbirînek e ji hestê mirovan, ji giyanê mirovan. Dema ku mirovê yekem di destpêkê de ziman afirandiye, peyviye, hevok li saz xistiye, di wê demê de wêje dest pê kiriye. Peyvandin bi xwe Peyvandin bi xwe dema ku mirov peyviye em dikarin bibêjin ku hînga bi şêweyekî ji hestê xwe, ji bo derbirîna hestê xwe ku ew ziman, ew axaftin derbiriye û afirandiye. Vêca mirovê yekem ê ku axiviye wêjeya devokî ji hînga jî dest pê kir. Wêjeya devokî Em nikarin dîroka wê vegerînin ser demeke taybet. Ji ber ku mirovan mirov axivîne berî ku binivîsînin bi serdemne dirêj. Ew serdema dirêj ji wê axaftinê ne diyar e ta niha ku lêkolîn ji ber ku lêkolîn lê nabin. Vêca di pişt re mirovan tedî nivîsandin afirandine. Vêca Ew estin xwe bi şêweyên curbecur derbirîne hem bi axaftine, hin bi wêneyane, hin hin her wiha gelek tiştan. Lê ji bo Kurdan te got wêjeya devokî taybetmendiyeke wê heye. Belê. Wê taybetmendiyê hiştî ku bêtir em li ser wêjeya devokî a Kurdî rawestin. Taybetmendiya wê çi ye? Belê. Yek ji wa taybetmendiyan ku gelê Kurd miletê Kurd nemaze piştî rûxandina dewleta Mîdî bê dewlet maye. Dema miletek bê dewlet be, bê sazî ye, bê dezgeh e, vêca rêvebirina wê civakê çawa derbas dibe? Piştî rûxandina dewleta Mîdî ku em vegerin wê serdemê û jê vir de de bêtir civaka kurdî ji aliyê mîr û beg û serokên eşîran ve hatiye rêvebirin. Ji lewra jî eger di wan serdeman de ew wêjeya kurdî dihate nivîsandin hin kurdan bi zimanê destlatdarên wê serdemê dinivîsandin. Em wê nikarin têxin nav bi navnîşana wêjeya kurdî. Wêjeya kurdî Her tiştê ku bi kurdî hatiye gotin, bi kurdî hatiye nivîsandin, ji ber ku nasnameya wêje ziman e. Belê. Demek gelo ev wêjeya çawa dihate parastin, çawa dihate gotin, li ku dihate gotin, kê digot û çawa ji nifşekî derbasî nifşekî dibû? Di wan serdeman de her beg û mîrekî her wiha serokeşîrekî eywana wî hebû. Belê, belê. Ji her yekî re jî vêca dengbêj hebûn, helbestvan hebûn. Kesê ku çîrok digotin, çîrokbêj jî hebûn. Di nemaze di şevên zivistanê yên dirêj de li gor lêkolîna, li gor me re dizane, li gor şopandina me ji mijarê re, vêca li şevên dirêj nemaze li zivistanan ew dengbêj, ew çîrokbêj, stranbêj li eywana mîran û began stranvan li eywana mîran û began û her wiha serok eşîran jî kom dibûtin û digotin. Ji wê civakê ew ji vîna ku heyî xelk lê kom bûye, vêca dema ku kesekî stranek digot ew kesên ku guhdar dikirin jê re hiltanî, jê radikir. Her wiha çîrok jî wisa bûn, her wiha pend û şîret jî wiha bûn, her wiha serpêhatî jî wiha bûn. Lîstik, lîstik jî hebûn. Lîstik jî hebûn, her tiştekî ku dikeve bin navnîşana wêje di wê eywanan de. Mamoste di wê hingê de wek wekî em dizanin ku xwezaya Kurdistanê, ew xurista Kurdistanê, ew çiya û delav û deşt û zozanê Kurdistanê. Ewaya behreka em bibêjin pareke mezin di wêjeya devokî de nebû. Bêguman tê de heye ew wene beşekî din e. Gelo wê xwezayê, wê xweşikbûnê çawa bandor li wêjeya kurdî kiriye ew navnîşaneke taybet e. Em dibêjin em di bendê ku çawa û li ku derê ew wêjeya devokî dihate gotin û çawa hatiye parastin û çawa zimanê kurdî jî hatiye parastin bi wê şêweyê. Vêja em dixwazin wê hinekî bi şêwekî kurd li ser rawestin ji ber ku girîngiyeke wê heye. Vêca ew kesên ku guhdarî wan kesên ku stranbêjin, çîrokbêjin, heger çi bi di warê wêje de guhdar dikirin. Ew guhdarkirina pir baş bû. Başiya wê çêbû, hinan li ezber dikirin, vêca bi wî şêweyî ji nifşekî veguhastin, ji nifşekî diçû derbasî jiyana nifşekî din dibû. Vêca tiştek heye, tabî ev jî giştek van bi vî şêweyî Zimanê Kurdî hatiye parastin. Wêjeya Kurdî felsefeyek. Gelo dema ku em dibêjin pend û şîret dikevin bin navnîşana wêjeya Kurdî, pend û şîretê Kurdî gotinin pêşiya felsefeya Kurdî tê de ye. Felsefeya Kurdan tê de heye. Felsefeya civaka Felsefeya civakiyê, a derûniyê, gelek şêweyên wê tê de hene. Em li ser wê ranawestin. Vêca bi vî şêweyî hem ziman hatî parastin, hem jî wêjeya Kurdî hatiye parastin. A devokî em nabêjin a nivîskî. Dema ku em dibên wêjeya devokî serast em bi ku de diçin? 40 bîra me tê. Demek stran e, çîrok e, serpêhatî ne, pend in, şîret in û her wiha. Lê tiştekî din heye divê haya me jê hebe. Ew ji xwe li benda wê nabe. Ew çi ye? Ew jî romana devokî. Romana devokî. Romana devokî. Gelo romana devokî. Rastî mamosta Moran bibore ana destpêka vê Ev cara yekem, cara yekem navê romana devokî tê gotin. Ez bêjim belkî kesî hên kesî behsa vê yekê nekiriye. Ew romana devokî çawa ye? Li gor şopandina min ji lêkolînên Kurdan li ser dîroka wêjeya Kurdî ez lê rast nehatime ku kes li ser vê mijarê rawestiye. Dema ku em dibêjin romana devokî ne veciniqandinek e, ne tiştekî nû yê em pêşkêş dikin, ji ber ku ew jî cureyek ji cureyên wêje ye. Belê. Gelo ev romana devokî çi ye? Çawa hatî gotin? Gelo gelo ew beramberî gotina erebî a dibêjî rewa Ji wê tu dibêjî yan ew roman bi xwe ji bilî çîroka çîrok û çîvanokên kin, çîroka dirêj roman heye? Ez pîvanê bi ti zimanin din re nabêj, nakim. Me got romana kurdî a devokî em ê li ser di rewşa wê de biaxivin. Em neçar dibin dîsa vegerin wan serdemên ku me gotinî. Roman şêweyek ji çîrokê ye. Lê dirêjtir e û hêmanên wê jî ne wek ê çîrokê ne. Hin cudahî tê de hene. Di wan serdeman de em neçar in dîsa vegerin bibêjin piştî rûxandina dewleta Mîdî. Kesên hebûn diha ji ber ku di wê demê de tiştek navê wê roman tune bû. Wek nav roman tune bû. Vêca li wan civînan, li wan civatan, li wan rûniştinan, li ew şevên zistanê yên dirêj kesên hebûn dihatin bi dehê şevan çîrok digotin çîrok yek çîrok digotin. Bi dehê şevan. Belkî ew çîrok jî bi dawî nedibû. Vêca tiştê ku ez gihîştimê ino gelo romana kurdî ya devokî heye an tuneyê, li sala 1987 ta sala 2000î programa min wek programekê min da xwe pêş xwe zargotina Çiyayê Kurmê ji Efrînê min da hev. Vêca ez rast çîrok jî tê de hene. Belê. Di wê karî de dor 80 90 çîrokî ji wan kurt in dirêj in. Çîrokê gelêrî ne. Gelêrî ne. Belê. Vêca ev çîrok li gor ku têne gotin tu sedekî tu dibînî ku ji serdemek kevin de hatine ne ê vê serdemê ne ne wan kesan çêkirine. Yanê ji Hina hinan bîstine an ji dê pîr û bapîrê xwe bîstine û wan jî her wiha her wiha. Belê. Di nav wan çîroka de çîrokeke dirêj û ku hên jî bi dawî nebûye wê rojekê ça bike ew jî Siltanê Şeşper e. Siltanê Şeşper. Siltanê Şeşper. Ev ji devê bêtirî kesekî pîrejin û kalemêrekî ku di wê demê de temenê wan dor heftê heştê salî hebûye. Min bihîstiye. Vêca. Wan jî ji nifşê berê xwe jî. Wan jî ji nifşê berê xwe bihîstine. Vêca dema tu. Bi kêmayî temenê zêdî 200 salî ye. Na na kevin pir kevin. Belkî pir jî. Zêdetir kevin. Çima? Dema ku çîrok dihate gotin min lê guhdar dikir û dinivîsand. Vêca li cem yekî din min temam dikir wî lê zêde dikir ne ku ji ber her hineka ne ku bi şêweyek e. Lê hineka ta cihekî digot vêca dema ê din jî wî li ser temam dikir. Bi wî şêweyî. Dema ku ew çîrok bi dawî bû nivîsandina wê min xwendinek jê re çêkir. Min bala xwe dayê hêmanên romanê temamen tê de hene. Tiştekî jê kêm tune belkî ji romana dema niha ya nivîskî ku tê nivîsandir baştir be jî û balkêştir be jî û me ra ber bi xwe de jî dikişîne. Yanî hemû hêmanên romanê tê de hene. Dema ku tu li naveroka wê vedigerî, naveroka wê dixwînî, tu dinêrî vedigere serdema xûriyan. Sultanê Şeşper, bajarê Royê. Bajarê Royê. Gelo ji bilî Kurdan Kesên baweriya wan bi royê hebû, roperest hebûn, belkî hin. Bajarê Royê yan welatê Rojê? Bajarê Royê, wisa li cem me bi zaravayê Çiyayê Kurmênce gotî bajarê Royê. Bajarê Royê ango bajarê Rojê, Rokê, vêca hêdima ew tiştekî din e. Demek dema tu dixwînî cihê ku lê çêbûye, dema ku çiya tê de derbas dibin, av derbas dibin, kanî derbas dibin, xweşa xweşikiya xwezayê û siriştê derbas dibin, demek li herêmeke ku wek herêmê Kurdistanê çêbûye, ew giştek tiştekî din e, lê ew bi zimanê kurdî li ser zimanê kalemêr û pîrejina hate. Ev yek wek nimûne gelo eger lêkolîn bibe û zargotina kurdî di vî warî de baş were şopandin berî niha nemaze ku berî niha bi sedsalekî çêbûya, gelo em ê bi rastî çend romanên devokî bihata? Pir. Li herêma li herêma em bibêjin li herêma Aşîta em bibêjin herêma Aşîta yan herêma Xirbiye ev herêmên Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê. Li herêma min jî niha ez bi xwe zanim çîrokin hene tê ana ev tişt digot hat tê bala min ku bavê me ca me bêhtir dê çîrokin ji me re digotin bi saeta dirêj dikirin. Yani çîrokek heye Hemzayê Pêlewan. Lê belkî dîrok nayê nîşankirin di filan. Di serdemê de bû lê tê de xuyakirin ku di serdema mîrşahiyan de bû. Dema ku mîrşahek dihilbijartin û pir dirêj bû. Wek te ana gotî. Bêguman we ye ev li seranserî Kurda di civaka Kurdî de heye. Ji ber ku ne me got ji ber ku Kurd nebûne xwedî dewlet ji deme bi sedsalan ve bê sazî mane. Hemû cureyên wêjeya kurdî bi şêweyekî devokî hatiye gotin ji wê jî a ku li ser teqez dikim romana devokî ye. Xwezî di vî warî de ji aliyê lêkolîner û wêjevanên me yên kurd de lêkolînên hêja û payebilind dema ku tu vedigerî wan Roman wa çîroka ku ez dibêjim nav hin dibên çîrokê lê roman û her wiha çîrokê din jî te got parastina zimanê kurdî dema ku tu wan dixwînî tu gelek peyv ferhengeke zimanê kurdî a bêjeyan ku kevin niha bi kar nayên di wan di wê wêjeya kurdî ya kevin de bi kar hatiye. Divê hatibûa. Lewra ez tim dibêjim her ku kalemêr û pîrejineke kurd jiyana xwe ji dest daye çi ber dilovaniya Xwedê ferhengek ji ziman, ji çîrok, ji wêjeya kurdî bi wî re çûyî goristan, çûyî gorê. Mixabin. Û dîsa jî derfet heye mirov dikane tê de bixebite, tê de kar bike, di vî warî de dewlemend bike tiştê ku heyî dîsa em wê jî dernedin. Belê ez bêjim bi rastî mamosta tenê li vê dê wisa ez bêjim Celîlê Celîlî mala Celîlî di vê warê de pir baş xebitîne û baş danahav hende danahaveke baş çêkirine. Kê çi xebat di wî warî de kiriye mala wî ava be. Ji wan yek rêzdarê hêja Celîlê Celîl e ku hatiye Rojavayê Kurdistanê dema ku hatî min ew jî dît. Belê bêtir pend û şîret û korteçîrok a bêtir ev hatî komkirin û belkî tiştî kulturî û hin stran kêm zêde ew jî gotibin. Lê tiştin hene. Yanê ev romana devokî Niha bê ser wê tekez kesî bi nav nekiriye. Belê mamoste rast e. Evaya evaya bi rastî jî yekem car li ser ragihandinê û bi şêwazekî fermî Têta axaftin û girkişeyê ser cî be romana devokî. Niha me bêjin romana devokî baweriya te de mamoste wisa cudahî navbera wê bêjin çîroka çîrokê de heye. Bêguman. Yan yan celebên din ji wêjeyê. Bêguman. A devokî. A. Dema ku min gotî ez dibêjim romana devokî bêguman. Ji bilî dirêjbûna yê. Na dirêjbûn tiştek e. Ma romanê hêmanên wê hene. Kesayetê wê pir in e. Yek ji vênê. Di wê çîrokê de gelek kesayetî tê de hene. Her wiha cih. Yanî cih. Yanî çîrokek divê li cihekî çêbibe. Li pêşxistin û şonxistin. Naskir çawa? Dibêje qonaxê dîrokî. Di warê demê de, di qonaxê dîrokî de, di demê de her wiha. Yanê hêmanên romanê tev tê de tê de peyda tê de hedin. Yanê nav lê dibe roman. Ha? Em bêjin a Kurdî. Belê a Kurdî. Ez ser a Kurdî dibêjim. Ev vêja êşê min tu min bi a tu aliyê ditune. Hemû hêmanên romanê ku tu bibêjî evana 100% roman e tê de cihê xwe girtine. Li gor wê ye. Ev wek yek nimûne ez dibêjim eger lêkolîn be belkî gelek nimûnê wiha jî bi derkevin. Ji ber wêne jî hewcedariyek, girîngiyek, pêwîstiyek heye ku lêkolîn çêbibin û di demek nêz de jî Ez ê ev romana devokî Sultanê Şeşper ku min bîstiye û min ji kê bihîstiye û kîjan salê bihîstiye û çawa destpêkê kê gotiye piştre kê çawa ew domandiye ez ê ça bikim bidim ber destê xwendevanan. Wek wek hatî gotin tê ça bikî. Wek hatî ta zarava jî. Jixwe e bê guhartin. Baş e mamosta niha ez ser vê. Ena ew ew stîla zimanê ku pê hatiye axaftin. Ez dixwazim wê zanibim. Devok e. Devok e rast devok e. Lê ew bi xwe wek zimanekî zelal mirov jê werdigire, zimanekî dîrokî mirov jê werdigire. Bibêjin. Çi cudahiya wê di wî zimanî de navbera wî zimanî û zimanê îro de ku em pê dinivîsên wî cudahî kebe? Heye. Bêguman heye. Yanî ne bi zimanekî standard tu wayî resen tevî resen e lê bi devokî hatiye gotin. Belê. Vêca di her devokekê de dema ku ez dibêm ev ji ser devoka Çiyayê Kurmênc, Kalemêr û Pîrejinê wê hatine girtin, devoka Çiyayê Kurmênc tê de baş belo, wê baş nas e, berz e tê de. Vêca hin peyv û bêje hene, gotin hene, niha bi carekî jî li derekê bi kar netê. Dêmek ew peyv û gotin Ji wan nifşa de pê de hatine ta ku heta niha tê de man. Nimûnek. Çon dixwazin nekî behsayê bike bi rastî te ez te wek cankişî kê li ba min çêkir ku ez zanim çi tê de heye. Vêca carna hinan li ezber kirî ewana ji nifşe kesna berî xwe girtinî her wiha her wiha. Vêca carna dema ku min ew jê werdigirt diaxivî Hin dema min dinivîsand û peyvin hene ku ez tê nedigihîştim wateya wê çi ye, min nîşan dikir, piştî temam dikir min digot wateya vê çi ye, digot wele min wisa bîstiye. Min wisa bîstiye. Min hanakî bîstî. Min hanakî bîstî. Aha te hanakî bîstî demek ev peyv kevn e. Vêca ez neçar dibim li wê peyvê vegerim. Lêgerîn jê re divê. Lêgerîn jê re gerek e. Niha ez lê digerim yanê ew peyvê ku hatinî Wan jî tênegihîştinî ji ber ku kesê ku çîrok digotin ne zimanzan in. Rast. Ne xwendevan in jî. Ne xwendan e jî. Lewra jî yanê ew peyvê ku derbas bûnî em neçar in lê bigerin gelo ev vedigerin çi serdemê. Belkî ê herî kevn bin. Ê herî kevn bi jî belkî tê de hebin. Yanê di vî warî de ye ta ku ew ronahiyê nebîne û netê ber destê xwendevanan ew tiştekî ji ber ku hîn ta niha jî xebat tê de heye ya ser dixebitim yanê got bi dawî bibe ew tiştekî din e. Tiştekî din jî hêz dixwazim nîşan bikim ji bilî romana devokî di wêje de dema ku em dibêjin wêje jiyana wêje jiyaneke fere ye, jiyaneke kûr e, jiyaneke xwe dîrokeke wê dûr û dirêj heye. Tiştekî din heye em Kurd nêzîkê nebûne. Yani tema em dibêjin dîroka wêjeya Kurdî. Vêca ka em li ser dîroka wêjeya Kurdî biaxivin. Tenê em dibêjin wêjeya devokî ya din wêjeya nivîskî. Wêjeya nivîskî em vedigerînin piranî yanî tedî vedigerînin romana Şivanê Kurmanca ê Erebê Şemo. Erebê Şemo belê. Nemir Erebê Şemo. Wek roman. Wek roman em dibêjin. Ê gelo yanê em bibêjin dîroka wêjeya Kurdî ew ê kevin. Gelo em nikarin bibêjin ku wêjeya bêdeng hebû? Tavayê jî tavayê jî tişekî wisa em cara ew jî careyek em tê gotin. Wêjeya bêdeng Eva çawa ye? Belkî nû be. Belkî yanê ew ê wêjevanê xelkê belkî jî gotibin. Lê wêjeya bêdeng çi ye? Ew wêjeya çi hevokek be û çi çîrokek be û çi serpêhatiyeke be û belkî peyvek be jî, yek hevok be jî. A bêdeng got tu der bibirî wan hestên xwe bê ku tu bipeyivî. Ev bêdeng e. Yanî bê peyivandin. Wek nimûne. Dema ku ez bibêjim perperîkên hestên min di bihara bejna te de digerin, digerin û digerin. Ev ne hevokek wêjeyî ye. Asta wê çîlî bes hevokek wêjeyî ye. Derbirîneke nazik ji hestan e. Belê. Temam. Ê baş e ez dikarim van hesta û vê hevokê bê dengkirin, bê axaftin, bê ziman Belê. bigînim kesê li hember xwe? Bêguman belê. Yanê dema ku kesek çi keç çi xurt li hembera hev bin. Vêca ew xurt an ew keç. Belê. Bi ew nêrînin xwe bi çend xulekan, bi çend kêlîkan de. Di bejna wî yan wê de bigerîne ji jêr heya jor û vêja rûkeniya li gel wê. Ma gelo ne wê wateyê dide? He? Belê. Te bi bêdengî hestê xwe bi şêweyekî wêjeyî te ganê. Ya din dema ku em vedigerin dîrok û şaristaniya miletan. Belê. Ên serdemin kevnar. Tu dî bêtir şêweyê wêneyan yanê wêne bi kar tanîn. Wêne bi kar tanîn. Belê. Em dikarin korteçîrokekê bê dengkirin bi riya wêneyan em bigihînin kesê li der dor xwe. Yanê li ser dîwarên şikeftan, li ser dîwarên perestgehên kevin. Ev bêje ev e destpêkirina destpêkirin derbirîna mirovan. Derbirîna mirovan erê. Na belkî di demek dereng de jî yani em vegerin li şaristaniya Misriyên kevin. Ê ku bi nav lê dikin Feraîn. Her wiha em vegerin belkî Mîdya û Mîtanî û Aşûrî. Ew zimanê mêxî. Ew zimanê mêxî Erê belê ê nivîsî wêne. Ne bê nivîsandin. Ez qala nivîsandinê nakim. Kurd te çîrokekê bi çêkirina hin wêneyan. Wêne ye. Lê bê ziman e, bê dengkirin e. Bes tu wê çîrokê digînî kê, tu digînî ew kesê ku dibîne, ew kesê ku dine. Diriya xêz nara. Diriya tiştî re, wêne ne, xêz in, ger çi ne. Ev jî wê bêje, ev jî wêjeyek bêdeng e. Lê ta astekê kêm zêde pir hindik tu wateya wê çîrokê, wê derbirîna xwe, wan hestê xwe digînî ew kesê derdorê xwe, ew kesê tu dixwazî ku wê wan hestên xwe bigînê. Evana û gelek nimûneyên wisa heye em dikarin bêjin ev nav lê dibe wêjeya bêdeng. Ev romana bêdeng ya wêjeya bêdeng? Wêjeya bêdeng e. Dibe ku hevokek wêjeyî be. Dibe ku çîrokek wêjeyî be. Tena yani ez nabêjim romana Belkî bûyerek be. Belkî bûyerek be, belkî serpêhatiyek be, belkî belkî belkî. Lê ez nabêm. Dikeve wê tiştek navê wê romana bêdeng tune ye. Navê wê me got Divê beşek ji bêşeya beşê. Beşek ji beşên wêjeyê ye. Wêjeya giştî yanî bi şêweyekî giştî dema ku em bibêjin wêje heye divê ez bibêjim şêweyek heye navê wê wêjeya bêdeng e. Bêja ew wêjeya bêdeng çi ye? Ew tiştê ku me gotî aniha me diyar kirî û gelek nimûneyên wisa jî di wî warî de hene em dikarin ji ber ku jiyana wêje a her miletekî ne tenê a kurdî Tiştê tevlî dewlemend wêje ye. Dema ku tu bixwazî bî miletekî nas bikî, pêşketina wî nas bikî, pêşketina mejiya wî, mejiyê wî nas bikî, divê destpêkê tu wêjeya wî. Berê wisa hatî gotin. Rast. Ev gotin ne a min e. Belê. A gelek kesan e wisa hatî gotin, divê tu berî her tiştekî wêje bixwînî. Rast. Ji ber ku wêje di wêje dema tu dibê wêje Ne tenê helbest e û niza yanê di helbestê de di hemû cureyên wêje de di hemûan de felsefe heye, derûnnasî heye, civaknasîn heye, hemû şêweyên zanistî belkî bê beşek ji kelepora bibêjin kelepora û miletekî yan çandeya miletekî. Wêje beşekî herî giring e ji wê. Hebûna miletan. Stûnê hebûna miletan wêje ye. Belê. Ev wek nêrîn e. Mamoste ana em bibêjin wek parastina zimanê Kurdî. Ana wek kelepor wek bêjin ew kevnetorê Kurdî wisa û em wek gotî wêje beşek jê ye. Kîjan ji wan bêhtir zimanê Kurdî parastiye. Yani em bibêjin ana parastina ziman wekî bizare parastina bêje ye parastina gotinan e. Min wisa ye. Kîjan ji wan bêhtir? Parastina zimên ew mijarek girîng e. Dema miletek bixwaze zimanê xwe biparêze. Belê. Divê ew ziman bibe zimanê axaftinê li her cihî, di her warekî de. Belê. Ev şêweyî resen ji axaftinê ye. Parastina zimên ji akademiya malbetê dest pê dike. Dema ku malbet di hundirê malê de, di malbetê de ti axaftina te, dand û standina te bi kesê dor te re, bi kesê malbetê re, bi zarokan re ku ne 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 tê axaftin, ew ziman. Zû zû netê parastin. Ji ber ku parastina zimên min got dî akademiya yekemîn ew akademiya yekemîn jî malbet e. Di malbetê de ye. Bi vî şêweyî destpêkê. Ya dun divê ziman bibe ê perwerdeyê ta ku pê parastin. Perwerde ta pêşkevê tê parastin, pêş dikevê. Ji ber ku ziman Giyanewer wek giyanewerkî zindî ye yanî dema ku tu wî nûjen nekî, tu pê neaxivî dê yanî gelek ziman di serdemên dîrokî de hene zindî bûn lê a niha tune ne. Mirine. Belê. A duye a sêyem parastina zimên me got perwerde ye. Divê bibe zimanê bazarê, sûkê, her derekê, her cihekî. Eger ne wisa be. Ana em mamosta em bibêjin ana serdema nûjen de. Ne ez ê biçim wê. Berî ana em bêjin mana mana ê em bibêjin ji xwe Kurdan wek keleporekî wek dibêjê tiştekî pir zengîn Weke ji kal û ji kalan de, ji salan de, diriya devên kal û pîran de hatiye veguhastin gihiştiye vê serdemê ta ca tê biparêzê û tu bi pêş bixî. Ez wiha dibêm. Zimanê kurdî yek ji zimanên tewrî resen û kevnar e. Di gelek serdemên dîrokî de Hemû şê hemû şaxên zanistê ji memikên xwe yên zimanî mêjandine. Belê. Ew zimanê felsefê di wê serdema ê felsefê bûyê, ê civakê bûyê, ê aborî bûyê, ê gelek zanistan bûyê. Belê. Lê ji ber ku me got dubare ev civaka kurdî di rewşne taybet re gelê kurd derbas bûyê. Belê. Vêca kesê ku ew ziman parastiye û gihandiye vê serdema ku em zar gotina kurdî ye, kultura kurdî ye, ka bav û kalên kurda ên ku pê axivîne, ji di rêya stranan re, her wiha di rêya çîrok gotinê re, çîrok, wêjeya devokî, zarava wêjeyê devokî re Ev bi vî şêweyî hatiye parastine. Ji lewra jî em dibên pir zor pêwîst e ku em girîngiyekê bidine wêjeya devokî ango zargotinê. Bi hemû şaxên xwe em ê tê de bibînin ku pêşiyên me Kurda çendî dijwarî dîne, çendî astengî dîne ta ku ev ziman ji bo me wek nasnama hebûnê parastine. û gotine fermo ji we re me gande vê qonaxê hêviya radestî me kirine. Bijît hêviya me hewe ku em jî kanibin lê xwedî derkevin ev gencîniya mezina ku pê hebûna me heye. Dema ku em lê xwedî derketin. Temam. Dema ku bêguman ez ne lê xwedî derketin ji zû de jî heye. Aniha jî belkî bêtir e. Ciyê şanaziyê ciyê di ser. Akademî. Bi şêwekî akademîkî ew tiştekî. Ziman, yekgirtina Rêzman ser wê yekê ez dibêjim. Bêguman ez wisa dibêjim. Yanê çawa hatiye parastin? Yanê dema ku malbetek bi zarokê xwe re bi kurdî diaxive, emrê zimanê, temenê zimanê kurdî 70-80 salî dirêj dike. Bi wî şêweyî giştiyê me. Hatiye parastin. Ji ber ku ew kesên Kurdistan dagîr kirine. Û hewl dane bi hemû plan û pîlanan miletê Kurd tune bikin. Rast. Tune bikin. Belê. Vêca bi hezaran jî sazî li dar xistine ku ev ziman tenê karê wan ev ziman ji ser zimanê me winda bibe. Dema ku winda bû em wek milet çûn. Dema ku em vedigerin serdemin dîrokê dixwînin gelek milet hebûn. Ew miletan xwedî ziman bûn, xwedî çand bûn, xwedî kultur bûn, xwedî wêje bûn. Lê aniha tune ne. Çima tune ne? Ew milet neman, hatin helandin. Ji ber ku ew ziman, zimanê xwe, zimanê netewa xwe ê ku stûna hebûna wan bû dest jê berdan zimanekî din bi kar anîn, ew jî helandin. Lewra carna tiştin tên dibêjin filan kes Wêja berhemdarekî hêjayî ye û naskirî, wêjevanekî naskirî ye. Bi nijada xwe kurd e lê yanê em bibêjin bi zimanekî di nivîsandiye û di wî zimanî de jî qala kurdan kiriye û li ser kurdan nivîsandiye. Ez dixwazim nerîna te rast bikim mamoste ser vê yekê. Gelek cara bûye mijar di hundiriyê bernameya rewş û bîr ser vê yekê nivîsandin ji bi zimanê din, bi zimanê beyanî. Baş e ne? Te ji tu ez tê de çûbûm. Belê. Fe ji ber wênê naskiriyê wêjevanekê ez ti nava nabêjim. Bi nijada xwe Kurd e lê bi zimanekî di afirandiyê afirênere. Ji ber ku bi nijada xwe Kurd e wêjevanekî Kurd e. Helbestvanekî Kurd e. Giyanê giyanê nivîsandayî Kurdî ye. Temam bikim. Belê. Şa yanê hema qala nivîsa xwe de jî di berhema xwe de jî hemû li ser Kurdan be. Lê ne bi zimanê Kurdî ew nakeve bin navê wêjeya Kurdî kî dibe bila bibe û kî çi dibêje bila bibêje. Evana rastiyeke Ziman nasnama wêje ye. Temam dema ku ez niha bi zimanekî din, em nabêjin çi ziman. Ez romanekê binivîsînim. Romana min baştirîn roman e. Afirênerî ye. Tê de baş afirandin heye. Û ez kesekî naskirî wek nimûne ez dibêjim. Vêca bi zimanekî ji zimanin din e. Gelo çi nifş Nimûneya herî balkêş nav Kurda de helbestvan û nivîskarê herî mezin Selîm Barakat. Nimûneyeke herî mezin e, herî mezin. Got ez nava belkî di nav Kurda de kesî wek wî di zimanê erebî de afirînerî nekiriye. Ta di asta zimanê erebî de jî. De baş e. Em ê bêjin weke nimûne. Ez min nedixwest ez nava bibêjim yanî hemû nivîskar bi çi zimanî nivîstine nivîsîne bêguman cihê rêzê ne. Lê ez li ser kê dibêjim? Ew kesê ku dibêje pirs jê dibe te çima bi zimanê kurdî nenivîsandiye, tu berhemdarekî jê hatî. Dema ku dibê zimanê kurdî têra derbirînin hestin min û ramanên min nakin. Bilind Heyderî eva yek şaira helbestvan. Kî dibe ez nava nabêjim. Ev gotin bi xwe gotiye. Piran gotiye. Zimanê kurdî min nagire. Ji bilî wî jî gotiye. Belê rast. Pirsgirêk ne pirsgirêk û hejarî ne di zimanê kurdî de, pirsgirêk û hejarî di mejiyê wî de. Kî dibe bila bibe. Belê. Evana bêguman. Eger em bibêjin ev in vê serdemê bi zimanin din bûne afirîner ji ber ku kurd in divê em bên wêjevanekî kurd e de baş e em ê bêjin Yanî mîrê helbestvanan ê ku ereba lê kirî Ehmed Şewqî. Ehmed Şewqî. Wêjevan helbestvanekî Kurd e. Eger me got helbestvanekî Kurd e, em ê ji ê din re jî bibêjin. Rast. Gelo ev ê ke bi wî zimanî nivîsandinî çi xizmet ji pirtûkxaneya Kurdî re pêşkêş kirine? Ne tiştek. Rast. Çi xizmet Çi xizmet ji zimanê Kurdî re? Ne tiştek. Rast. Çi xizmet ji nifşê Kurd re? Ne tişt. Yanê ew xwe yanî xwe xopandine dema ku em bibêjin hatî gotin. Nasnamaya wêje nasnamayeke mirovatiyê, nasnamaya wê mirovatiyê. Ha? Hewî însaniyê lo wisa dibêjin yani. Ê baş e temam. Ma eger te bi zimanê Kurdî binivîsînî wê nebe nasnamayeke mirovatî. Ma divê tu afirîne. Vê ja hinek wê bibêjin bes ez vê jî temam. Belê. Hinek wê bibêjin ke ku gunehê me tê tune. Ji ber ku di dema me de xwendin bi Kurdî tune bû, dibistan tune bû, zimanê Kurdî qedexe bû û her wiha tu zanî. Çima Merwan Berekat zimanê Kurdî nivîsand? Na ez xwe nabêjim. Ne ne mamoste ana bigore. Ez ê tiştekî bêjim. Ana ê di nifşê te de, ê di nifşê Merwan Berekat de. Merwan Berekat jî ji nifşê te û ji te biçûktir in jî. Bêje zimanê Kurdî qedexe bû, zimanê Kurdî. Ez wê nabêjim. Ez ê jê çet dijwartir bibêjim. Ê ku dijwarî dîne, astengî dîne. Gelo ma Seydayê Cigerxûn di kîjan akademiya Kurdî zimanê Kurdî de xwendibû? Seydayê Tîrêj di kîjan akademiyê de xwendibû? Ew derçûnê hecrikê fiqiha bûn û li Temam. zimanê Erebî bû. Bijî demek Ew li cem xwe xwe fêr kirine. Dema ku ew vîna te hebe, baweriya te bi te û zimanê te û netewa te û miletê te û doza gelê te hebe, demek divê te tê xwe biwestînî. Aha, gelek nav hene. Gelo di dema Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqê Teyran û Melê Batî û her wiha. Gelo akademî Baba Baba Tahirê Hemedanî Hemedanî belkî di çerxê 15 de bû 14 Gelo yani dibistan û akademî belkî yek bibêje na di wan serdema de ew qas qedexekirin tune bin na ew behane ne. Çênabe yani. Rast. Ziman ziman e. Belê. Wêje wêje ye. Belê. Nasnameya wêjeya Kurdî zimanê Kurdî ye. Bi kurt û zelalî. Nenêrîne ev yek ji vê rastiyê divê vê rastiyê jî bizanibin. Belê. Mirov bi rastî jî wisa cihê mixabiniyê ye. Tevî kol û ana saziyê me yekîtî nivîskara û ê rewşenbîran tê bîra me di destpêka sazkirina van rewşenbîrtir ya yekîtî nivîskerê Kurdan mercek tê de hebû ku bi zimanê Kurdî binivîsin. Ta bê endam di yekîtiya nivîskaran de. Lê mixabin ev merce hanê Hat hilandin ji ber ku hinek heval li me hebûn ku bi zimanê erebî dinivîsandin û ev ev gengeşe çêbû talî wek nivîskarek kurd hesîb kirin. Ew karê min wê nîne. Belê. Ew tiştekî din e, te nimûnek anî ez tiştekî dibêjim. Ez dibêjim ev ya tiştekî belkî ne ne erênî bî di aliyê ji bo Pirsgirêka wan e. Belê. Ew pirsgirêka wan e. Tu Kurdî divê her tiştekî te bi Kurdî be. Tu bi deh zimanan zanibî ne pirsgirêk. Rast. Lê tu bi Kurdî nizanibî Mîr Celadet pirsgirêka Mîr Celadet bi heşt zimanan zanîbû. Tu bi çiqas ziman zanibî, biaxivî, binivîsînî. Bi carekê ne pirsgirêk e. Rast. Lê tu Kurdî tu bi zimanê xwe nizanibî pirsgirêka mezin e. Nimûnek. Ez ê çîrokekê bêjim, ez nizam dem pir heye, tune ye bi şêwekî kurt. Sê deqe. Sê deqe me. Aha, biborîne. Dem tune ye yanî. Tu Kurdî, tu bi çend zimana zanibî, ne pirsgirêk e, divê tu bi Kurdî zanibî. Tu nivîskarî, te sed berhemî te heye, bi deh zimana, lê yek bi zimanê Kurdî tune, tu ne nivîskarê Kurdî. Tu ne wêjevanê Kurdî. Evana her tiştê te divê bi kurdî be. Bila bi zimanê di jî hebin lê her tiştê te bi Xwedê axaftin bi kurdî xweştir e. Gotina çîrokê bi kurdî xweştir e. Hezkirin bi kurdî xweştir e. Girî bi kurdî xweştir e tevî ku girî ne baş. Hemû warên jiyanê de tu kurdî bi kar Kurdî zimanekî nazik e, zimanekî nehişk e, zimanê xwezayeke xemilandî ye, zimanê bêhna gulan e, xweşxweşa ava kanî û çeman e, firîna perperîkan û barîna barînê ye, baranê ye. Ev zimanê kurdî ye. Bêje û bêje. Zimanê qûmê ye. Bêje û her gotina li pêş e. Zimanê kurdî ne zimanê çolistan û qûmistanê ye, ne zimanê dûbişk û maran e. Na bira can zimanê daran e, zimanê beran e, ê xunavê, ê hilmê, ê mijê, ê dumanê, ê zozanayê, ê biharayê. Tu ziman ji zimanê kurdî naziktir tune ne. Her wisa û zimanê têkoşîn û şoreşger e û her tiştekî ye. Berxwedanê ye. Tevî ku rêzgirtina me ji hemû zimanan re heye. Hemû ziman pîroz in lê ji bo me kurdî pîroz û pîroztir û pîroztirîn e. Ev çîrok di Mamoste bi rastî ana dema ku ez nivîsê dim ana wek serborîkê min re dema ku di aliyê têkoşînê de dinivîsê zimanê kurdî Wisa hestê te di dagirê û derbirînê. Dema ku tê ser xwezaya Kurdistanê jî dinivîsînê, wisa zimanê kurdî zengîn e, wek ava rewa ji ber xwe wisa derbasî nava derûna mirov dibe û di mejiyê mirov de digere û her wisa hest û raman û hizir li hev dikeve û têkil dibe û tiştek gelî xweş dide. Keko tu kurd î û te hestê xwe di çi warî de bi zimanekî di der bibirê ne wekî ku te bi kurdî der bibirînî tê têr bikî. Ji bilî kurdî tişt di ti zimana din nikarin hestê te têr bik ku bi rastî tu kurd bî. Bala xwe bide yanî dema ku tu li cem kalemêr û pîrejinekê rûdinî vêca çiqa êşa xwe bi kurdî bibêje Bi wan hestê xwe hemûyan dibêje. A ku bandora zimanê erebî lê nebûbî. Lê nebû. Çi wisa bi nazikî bi wisa diaxivê. Tevî ku êş jî lê zimanê kurdî ji ber dewlemendiya wî dewlemendî kûr û dûr e û pir hêja ye. Di her warekî de dikane têr bike û ta em bimrî jî em ê di xizmetkarê vî zimanî bin û ta tabî yanê em Mamosta gotina dawî dim nema bi carekê re. Gotineke dawî li ba te hebe? Hêviya min ew e ku nivîskarê me, rewşenbîrê me, wêjevanê me berê xwe bidin gulistana zimanê kurdî û zimanê kurdî berhemê xwe bi zimanê kurdî binivîsînin û pirtûkxaneya kurdî bi kurdî dewlemend bikin. Ev hêviya me ye. Em hêvî ne ku em jî romana te a romana devokî çapkirî cara werê bi te re bî. Hêviya me ew e lê em nizanin. Belê. Mamosta Merwan Barakat nivîskar û çîroknivîs mamosta gelek spas ji bo beşdariya te di vê xelekê de. Em gelekî dilxweş bûn bi vê civata te. Em jî we spas dikin mala ava û hêvîdar im guhdarvan jî yanî beş temaşevan jî yanî silav û rêzê me ji hemiyan re heye. Her wiha ji we re jî spas. Spas. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava vî hawayê min gihand dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanekî din bên xêr û xweşiyê de.